Berpirsine Amerîkî ragihandin ku hejmara leşkerên Rûsî li Sûriyê gihiştiye 4000 leşker û dibe ku ew hejmar bilind bibe heta 8000 leşker û Wezareta Derve ya Rûsî wan axaftinan red dike û Kremlina Rûsî jî dibêje leşkerên Rûsî li Sûriyê tenê parastina bingehên Rûsî yên leşkerî dikin. Berpirsine ewlehiyê yên Amerîkî ragihandin ku hejmara leşkerên Rûsî li Sûriyê gihiştiye 4000 leşker û li gor axaftinên wan berpirsan ew hejmara leşkeran ya li ser xaka Sûriyê û li gel operasyonên Rûsî yên esmanî tu pêşketinên baş bi dest rejîma Esed ve neanîne. Her wiha berpirsekî Wezareta Berevaniya Amerîkî ragihand ku balefirên Rûsî ji çar bingehan derdikevin, lê di heman demî de hejmarek bingehên rokêtan ji derveyî wan bingehên serekî hene û dibêjin leşkerên Rûsî li ser xaka Sûriyê jî hene û hejmara wan ne diyar e û diplomasiya Amerîkî Victoria Nuland ya berpirs di ber karûbarên Ewropayê de diyar kir ku Rûsya dest bi bilavkirina leşker û hin bingehên topan kiriye li wan deverên ku ji destê rejîma Esed derketine û bi taybetî li deverên wekû Hims û Hemayê. Her li ser mijara leşkerên Rûsî li Sûriyê, şirovekara Meheda Xwendinên Cengî ya Lêkolînan Christopher Harmer da zanîn ku zêdekirina leşkerên Rûsî li ser xaka Sûriyê wekû piştgiriyeke lojistî ye ji bo berdewambûna operasyonên leşkerî li Sûriyê û dibêje, Dibe ku Rûsya hejmara leşkerên xwe li Sûriyê bigihîne heta 8000 leşkerî û ji aliyê xwe ve Kremlina Rûsî tekez dike tu leşkerên Rûsî li ser xaka Sûriyê beşdar nebûne di şer û pevçûnan de û dibêje tenê hejmarek rahêner û şêwekar li Sûriyê zanyariyan û alîkariya pêşkêşî rejîma Esed dikin û hejmarek leşker bingehên Rûsî li Sûriyê diparêzin.